Vatîkanê niha belê nimêj xwendiye û niha dixwîne. Belê Şîfa, diyar e dibî tu di dengî de guhdar bibî ku rêwresmên nûket hêne geran li Dêra Beranî bi amadebûna nûnerê Papayê Vatîkanê rêwresmeke taybet in ku dibêjinê Xemîsil Fosah. Ev pêncşemba ew dibêjinê berhevkarî ne bo cejna Qiyamê ku roja yekşemba bihêtin cejna Mesîhiyên cîhanê ye. Nûnerê Papayê Vatîkanê nûker digel şandê hikûmî, digel parlamentarên Mesîhî, Ermen vêrê amade ne ji bo ku beşdariyê di va rêwresma taybet ya Mesîhiya de bikin ku li parêzgeha Dihokê li Dêra Beranê ev rêwresme têne gêran. Nûnerê Papayê Vatîkanê berî kajêr 5 bo gihişte vêrê, ev e ji kajêr 5 were ev rêwresme taybet bi Mesîhiya ve li vê dêrê têne gêran ji bo yekê ku Cemawerekî êkcar mezin jî hatiye di vê derê de amade bûye wek piştevaniyek wek rêzek bo hatina nûnerê Papayê Vatîkanê ku hatiye bajarê Dihokê wana jî yani nûnerê Papayê Vatîkanê jî xwastiye beşdarî vê rêwresmê bû di nav Mesîhiyan de cemawerekî berfireh jî di vê rê nûke ev rêwresme di berdewam in ta bi hineka dîtir jî dê di berdewam bin û berî nûke jî Nûnerê Kenîseya Devera Dihok û Hewlêrê Metran Reban vêrê amade bû peyveka bi xêrhatinê jî pêşkêş kir lê heta nûke nûnerê Papayê Vatîkanê çi peyv pêşkêş nekirîne bîtin piştî rêwresmên ayînî peyva xwe jî pêşkêş bike. Belê Ubêd bernameya şanda Vatîkanê çi ye? Wê her bimînin li Dihokê yan çi li ber e yanî bi tevahî programa wan çi dibe? Şîfa Îşev jî nûnerê Papayê Vatîkanê demîn de li Dihokê ku Şivêdî hatibû bajarê Dihokê, ev rûke seredana parêzgeha Dihokê kiribû, preskonferansek wê rê encam dabû. Dixwazîtin nêzîkî rewşa awarên mesîhiyên bajarê Dihokê ji nêzîk ve agahdar bibîtin, ji bilî ku mesîhiyê ji bilî ku awareyên êzdî jî bi ser kir dihî li Laleşê. Dixwazîtin bizanîtin ev awarên bajarê Dihokê yên mesîhî rewşa wan a çawa ye ji nêzîk ve. Her dîsan rewşa Herêma Kurdistanê bi giştî bibînîtin ku ev e bo cara duyê jî tête bajarê Dihokê taybet piştî ev rewşa aloz hatiye pêş. Dixwazîtin bizanîtin nêzîk ve ew çawa jiyanê derbas dikin. Obê cara dî jî wî zanî ka penaber çawa jiyanê derbas dikin. Nûnerê Papayê Vatîkan tu alîkariyek xwe re anîbû bo penaberan? Eger pisyarê dubare bike Şîfa. Nûnerê Papayê Vatîkan tiştek alîkariyek ji bo wan penaberin bi taybetî yên Krîstiyan ji xwe re anîbû bo wê derê, bo Dihokê? Çi biryar yan jî bêjin çi tiştê êklaker di destê Papayê Vatîkanê de nebûye ku bêjî Dihokê ne. Bes ew cihên nûke Papayê Vatîkanê li çend sed mîtreke wê vetir holeka rewşenbîrî û hunerî ya Kildana heye ku di wê holê de 70 awarên mesîhiyên devera Mîsilê hene. Bêguman jî ew di bernameyê we de ye ji nêzî ve wana jî bibînîtin û pişt re jî ew tiştê pêdivî bi wana bête kirin heta nûke çi daxuyên taybet li dûr harîkariyên awarên mesîhî. Zor spas bavkar min a bê tu raşaveyî li Dihokê digel me wî.